Divêt geştekê bikey bo mala Xwedê, beramber duayekê, li îrofûn ev tişte me yê bo te dabîn kirî. Çawa? Her komênteka tu ser vê vîdeoyê binvêsî, navê te dê çi te di pişik kêşanê de û dê çi te di vêrê de. Li dûmahîka Remezanê înşallah nav hemî dê hêne jêgirtin. Û eger te seredana me kir îrofûn, ev wereqe û qeleme dê li vêrê bin, tu dê navê xwe bi destê xwe nivêsî, dê keye di vêrê de. Da ku proses bi sanahî bikevît, komêntê xwe binvêsin, me ji ber hindê ya gotiye ew komênta binvêsin, da bi şê navê te jê bigirîn. Êkem navê ez bikeme di vêrê de dê navê min bîtin. Eger bo min derket dê diyarî de me we. Bila. Bes hîn jî seredana îro fom bikin, navê xwe wekî min bi destê xwe binvêse û biket vêrê de. Înşallah, înşallah. Eger rizqê te bît bo te bi derkevîtin di mohîka Remezanê navê te dê hêne jêgirtin. Seredana me bikin yan bi rêka komênta dê navê te çine di vêrê de. Îro fon dikevîte kî ve? Şore'ê Zerîlan di mohîka Zerîlan li destê rastê dî îro fon bînî. Rizqê yek ji we bîtin bo we bi derkevîtin. Hîn bi xêr hatin bo programê Dîn û Dinya. Em hemî hest pê dikein li vê jiyanê xedrewa li me hatiye kirin. Yan zulma li me hatiye kirin em negihiştîne mafê xwe. Erê ev dinya ye cihê hindê ye ku mirov qehra bixwed yan jî bêhna xwe fireh ket da ku li cîhaneka dî li dinyayeka dî hest bi bêhnfirehiya xwe biketin. Dubare mamosta Mala Hermanê digel me dihatî. Em spasiya te dikin ku ev xeleke jî tu digel me mêvan bû. Pê nevêt xizmet. Min divêtin hinde tişta bide me diyarkirin ku li xeleka yekê hinde komênt hatibûn. Em komêntê bi hemiya dibînîn bes min divêtin vê bide me diyarkirin dayîn jî tê bigihin. Me mamostayekê mîna Mala Hermaniyê înay da ku me hemî tişta tê bigihînît. Ev programe dîn û dinya ez hesêb ke dinya me mamosta bêguman dîn e. Li vêrê mamostayekê mîna Mala Hermanî li vêrê bîtin naçe bîtin hinde tişta ez bêjim ku ku bi dînî ve digirêdayî bin eger ew yê hazir bîtin. Ez şêm dîvçûnê bikem, ez şêm bixînim bes vêrê mamostayek hebîtin vêtin em guhdariya wî bikin. Bica eger hîn aciz bin ku ji tiştekî ji xeleka borî pisyareka min niha dirist bîtin min divêt wê rêgê bigehînim da ku niha dirist bît da tu jî wekî min tê bigehî û dirist li dîv rêka xwe dê biçî. Bica ji bîr nekin em rayê we hemiya dibînîn hîn şin komêtê xwe binivîsin vîdeoyê like kin channelê subscribe bikin da ku digel me berdewam bin vê rêgê de. Mamosta ev xeleke li ser biheşt û cehnemê ye. Belê. Naveke ku em hemî jê ditirsîn demê tête gotin cehenem em em tirsîn. Bêguman û biheşt jî demê tête gotin keyfa me gelek tê. Ekîd. Bica li vêrê min divê dibêjim te. Erê biheşt û cehenem çawa dest pê dikin? Her kesek mir biheşt û cehenemayî dest pê diket yan demê dinya bi dimahîk têtin li wî demî dest pê diketin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Destpêkê em hemd û şukra Xwedê Teala dikên ser hemê nîmetê digel me kirîn û destxweşiyê jî li hewe dikên bo van cure programa û pisyara. Te di pêşekiya xwe de di miqedîmê de gotî heke pisyarek min kir bît ne meqûl bît jî. Nisbet me ke mamostayê ayînî pisyarê ne meqûl nînin. Belê. Çunkî xelk dê pisyarê ke li dîv eqlê xwe, têgihiştina wî wisa fehma wî ev e heke pisyareke meselen hebît jî xwe li mişkê te an êkê dî an êkê dî de bîtin. Ya muhîm ev e bersiv bê te danê heke pisyara wî xwe çawa jî bît ez bi xwe dibêjim pisyara ne meqûl nîne înşallah. Muhim tu bo min qenaetê çêkir. Çunkî ew qenaeta xwe de ew hind zanîtin yanî hind jê çêdiketin û divê bi tiştekî bizanît yê pisyar diket da fêr bîtin. Madem ne di qalibê îstîhzayê û ewê de ye ew pisyar çi pisyarê ne meqûl nînin elhamdulillah. Anku tu êş me aciz nîn. Nexêr ne nexêr ne ebeden tiştekî zor e tebîî ye. Û dest xweşiyê jî li hewe dikin. Cezakumullahu xeyran. Sebaret pisyara te kanê eceben evê mir ra'sen çû cehenemê biheştê te wisa pisyar kiriya ji femane. Rabbil Alemin Quranê de dibêjîtin berî biheştê û cehenemê heyateka diyayî bijin heyata berzexî. Heta îza caa ehedehumul mewtu qala rabbi irci'un le'allî a'melu salihan fîma terekt. Kella inneha kelimetun huwe qailuha ve min weraihim berzexun ila yewmi yub'ethun. Hata Quranê çi dibêjî tu kak dîvan? Heta îza caa ehedehumul mewt. Tab'an şik tê de nîne em hemî dê mirîn. Kullu nefsîn zaiqetul mewt, kullu men aleyha fan ve yebqa wechhu rabbike zul celalî vel îkram. Û ev mirina henê jî mezintirîn musîbet e di dinyayê de û mezintirîn ders û îbret e mirov bi xwe dersê û îbretê jê wergirîtin. Ku heyat firseke Xwedê Teala emrê daye mirovî û tiştê nexweş di vê mirinê de eve ye xafletkî ve ye. Ema di hendî di fuceten hat. Ji nîşkekê ve. Ji nîşkekê ve ye belê. Însan wextê çar heyv û 10 roj zikê dayika xwe de melaîketekê hatî wekî di hedîsa pêxemberî de hindek tiştê dibû nivîsayîn. Yekî ji wî rizqê riha dayê. Ya dî rizqê nivêsayî ya dî ecel e. Yanî berî tu ji dayika xwe bî bi çar heyva Xwedê Teala nivêsayî ka dê kengî mirî. Çar heyva. Berê e. Wextê bî te vanên adeten însan ne heyva dibîn te di zikê dayikê de tebîî. Belê. Wextê çar heyv û 10 roj xilas bî yanî çiset heyva nêzîkî heyva pêncê dibîtin wêrê melayket tê te xwarê ji esmana. Maşallah. Û dinivêsîtin rizqê wî rihê dide tê dayik pê dihesît ku biçîkê wê livî. Liv livî. Û rizqî dinivêsît ka rizqê wî çend e. Û ecelê wî ka dê kengî û li kî ve û li çawa bi çi sebeb dê mirît û ka şeqî û ne seîd ka emelê wî baş an yê xirab e. Belê. Yani ev hemî e. Destpêka çar heyv wextê belê, çar heyva bimayî. Belê. Vêca yekî ji wan wekî me gotî mirine ecel e. Û ev mirine jî heta ew roj neyêt ewa Xwedê nivêsî erd û esman bigihine yek tu bimînî ev de tu namirî. Vêt ew roj bêt ewa Xwedê nivêsayî. Belê. Û wextê ew roj hat jî, Hetta îzâ câe ehedehumul mewt qâle rabbî irci'ûn, daîmen însan dê peşêman bît. Bû, çunkî di vê dinyayê de gele cara em wextê xwe diborînin û gele cara îhtîmale nivêje di me yê çin û gele cara me sistayî di emelê xwe de dikeyin û dinya me mijî dike tu me ditehsînî tu me di ser de dibetin û îlâ axirî û dinya bi xwe ya wisa ye jî. Qâle rabbî irci'ûn, Xwedê Teala dibîj dibîşt ya Rabbî min bizivirîne ve. Leallî e'melu salîhen fîma terekt. Bo bizirme ve da bi xwe ewî emelê salih kem ew min nekirî, min hêlayî. Xwedê Teala biştê kella inneha kelîmetun huwa qaîluha. Nexêr ev e gotineke tu bi xwe dibêjî. Û firset da te. Û gele cara jî înzar bo min û te tên meselen dihî pismamê min miro, pêr cîranê min miro, betra pêrêkê dostekê min miro. Lazim e min zanîba rojekê dora min e jî. Xwedê Teala tembîhat jî dayne me. Viya ba me boyê rojê Belê te boyê rojê kar kiribaye. İnneha kelimetun huwa qailuha min weraihim berzexun ila yewm yub'athun. Û piştî wê ya hey heyata berzexî ku heyata qebrî ye. Ila yewm yub'athun heta roja qiyametê qiyamet radbî çinîka vê ca bo cehenemê bo biheştê ye. Îven sebaret pisyare te kayê mir hema ra ez dê çite cehenema biheşta nexêr ne dê çite heyata berzexê da ku heyata qebrî ye. Belê bila em ji bîr nekin jî qebr jî îma rawdatun min riyadil cenne ew hufratun min huferin nîran. Qebr jî an dibî te mêrgeka biheştê di nav de bî, wekî mêrgeka biheştê dê lê ye tenê yan wekî nihaleka cehenemê ye û heta Yani sey konu kel vêrê ez wisa têgehiştim ku wextê roja hat mirîtin naçite biheşt û cehenemê bes qebrê wî dê bûbîte biheşt û cehenemê. Belê e. Nîmetet qebrî ne. An ezaba qebrî ye an nîmetet qebrî ne. Yani ke heke ni'met bîtin çawa ye? Bija vanê meseleka xeybî ye, em keyfiyetê nizanîn. Mirov nizanîn. Nexêr ne. Ka gidî van da tiştekî bêrêjim. İslam du tişta pêk têt, el-eqîde we şerîe. Bele. Hindikê eqîde ye, nexwastime mesailê di xeybiyata îmana bi Xwedê Teala û bi melaîketa, bi roja qiyametê û cehenemê û biheştê û van tişta ev tişt em nebînîn. Ev tişt em nebînîn, ezaba qebrî û mecalê eqlî tê da sifr e. Na çebî tu hizira xwe tê de bikey. Û ev ê mesailê eqîdê an xeybiyata de hizira xwe tê de kirî bi eqlê xwe yê qasir çûye di nav de îlla yê şirêka Xwedê Teala dîrkeftî. Çunkî tu nagehiyê tiştekî eqil neşêt keşif ketin. Meselen dibêjin meselen îmana bi Xwedê Teala. Yani gelek car dibêjime heval û biradera hindî mişên nexwastime mesela ilmê felsefê û van tişta. Heke te xelfiyeka baş nebît neçe di nav de nexwîne. Bo ebcediyatê di felsefê dibêjte te pisyarek dê bo te yêtin kanê şek berî yeqînê ye an yeqîn berî şekê ye. Mane? Ka destpêkê însanê bi şek bît tiştekî de û şinîka digehîte yeqînê an destpêkê însan hema destpêkê yeqîna ye û şinîka dê bi şek kevîtin. Yani heke ez pisyarê ji te kem eqlî yen tu dê çi caba min deyî? Şek e an yeqîn e? Dê yekê te berî ku yekê. Yani dibêjî tu dibêjî meselen îhtîmal e dibêjî şek e. Ewil mirovê bi şek e şinîka ye. Ê ev derheqê Xwedê Teala de çênabît. Başa mamosta tiştekê dî. İzen yani efû min timam nekir. Timam ke kerem. Vêca mesailê di xeybê de girêdaye em keyfiyetê nizanin. Îmana bi Xwedê ye, ceheneme, biheşte, ezaba qebrê ye. Tu bêjiya min ya çawa ye, dê me te bi Xwedê ye nizanim. Bes ez şêm wan wesfa bikem ew ê di Xwedê Teala dayîn an pêxemberî gotîn. Hedîsê Quranê. Hedîsê de wekî hedîsa Îsra û Mîracê gelek meşhedê ezaba qebrî Cibrîlê aleyhîsselam nîşa pêxemberî dan, meşhedê cehenemê, meşhedê biheştê nîşa dan ez şêm bo te wa bêjim. Bes keyfiyeta dirist Allahu alem. Başa nû ke mamosta wextê dibêjin roja qiyametê dest pê kir. Me gelek filma da dîtî gerdûn wêran bîtin, çi namînîtin. Erê wisa ye yan tiştekê diyê ferq heye? Her nefsî nûke min cab daye te. Mesailê tiştê girêdayî bi xeybê ve. Meselen roja qiyametê, cehenema biheşta. Ku tu bêjî em keyfiyetê keyfiyetê bideynê bêjime te wisa wisa ye an wekî film çê dike nexêr ne. Bes bo mestir e. Mastir. Belê e. Mastir e. Yani Belê e. ewa hindî hizra me da û bo me nîşa me dayî ew nîne. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'ûthûne liyewmin azîm. Yewme yequmun nasu li rabbil alemîn. Wextê Xwedê Teala bi ezameta Quranê ye, Sûretê Mutaffifîn de. Wextê Rabbil Alemîn bi ezameta xwe dibîjt yewmun ezîm, rojeka mezin e, manayê fi'len ya mezin e. Yanî hindî tiştekî hatiye ber çavê me me gulê boy nîne. Meztir e, meztir e. Belê e. Û keyfiyet nayê te kirin ebed. Ku bijme te diristiya çawa ye wekî filmekî yan wekî nexêr nexêr. Baş e Seydan û demê keseke mirî din. Yan dibêjin deh ji xêzanekê mirin ku Xwedê jê razî bîtin. Demê roja qiyametê ji qebirê rad bin. Ê ku dotniyasin yan her yek bêjîtin ez û min behsê xwe ye û ez dê xwe harîkariya xwe kem û yan dîrî yêkin. Roja qiyametê kak Dîvan hedîsekê de wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî dê rabine vet rîs û pêxasin. Ayşa dayika me Bisilmana radiyallahu anha ve arda gotê ya Resulallah trîs û pêxas jin ku zalamê trîs. Pêxemberê Xwedê gotê el emru eşed. Sihbet geleş hindê mastira wekî tu jê dibêjî. Ku tu hizira xwe bike yekê rîs e, yekê erê, pêxas e. Bes hindî hind ehwalê tu roja qiyametê tu mezin in, tirseka mezin e. Kesê ha jê nîne ve bab e, kur e, bira ye. Xwe li tarifê bikin, çine ser ostoyê tê ku da berî hezar salan birîn an çinkî ev ê rîs e, alemê we şinde nîne. Hemî berê we li Xwedê Teala ka dê çi hekim derhe, ka dê mesîrê wî çi lê êt. Wecî'e yewmeîzîn bi cehennem yewmeîzîn yetezekkerul însanu we enna lehu'z zîkra. Wextê cehennemê tînin, hedîsekê de pêxember bêjî sallallahu aleyhi we sellem, Yu'ta bi cehenneme seb'ûne elfe zîmam û fî kullî zîmamî seb'ûne elfe melekin yecirrûneha. Cehennemê dîn 70,000 hefsarê dipêve, her hefsarekê jî 70,000 melaîketê dikêşin. Ewî mexlûqê hindê mezin wextê tên û saha mehşerê û Xwedê Teala dê hîsabê ketin, însana hajê namînît. Berê Xwedê Rebbil Alemîn serê sûretê Hec de çi dibêjît? Bismillahirrahmanirrahîm. Ya eyyuhennasu ittaqû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azîm. Yewme terawneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. Ve tada'u kullu zati hamlin hamleha. Ve teran nase sukara ve ma hum bisukara velakinne azaballahi şedîd. Xwedê Teala dibêjît Ya eyyuhennasu ittaqû rabbekum. Gelî xelkîn teqwa Xwedê Teala bikin ji Xwedê bitirsin. Inne zelzeletes saati şey'un azîm. Erdhijiyan û zilzala roja qiyametê gelek geleka mezin e. Şey'un azîm Xwedê dibêjît ya mezin e mana wê geleka mezin e. Yewme terawneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at. Berê xwe bide mewqifî. Bîşt wextê ew roja qiyametê têtin ev jinka ku biçîkê wê yê bi şîr ber singê wê. Ma niş wî biçîkî ezîztir nîne li ber dilê mirovî ma ne? Wî biçîkî dê havêt xwe lê nekete Xudan. Ve tada'u kulle zati hemlin hemleha. Û ew jinka bi hemle ya bi dugiyan hêşta wextê wê nehatî ne heyvê wê timam nebûyî ji tirsa da dê hemlê wê ji ber çît. Ji tirsê wê rojê. Ji tirsê wê rojê de. Yanî deyg ev cegera hinda mezin û evî eyalê yanî biçîkê bi şîr ber singê xwe û pavê jî di xwe lê nekete xwedan ji tirsa de. Zêdetir nîne. Yanî tu tu wê teweqeê bike çend ya mezin e. Û jinik ji tirsa de hemlê wê ji ber biçîtin ya giran bît giran ya wê ji ber biçît ji tirsa wê rojê de. Ve teran nase sukara. Xwedê Teala bîşt tu dê bînî însan hemî wekî serxweşa dê lê yên. Dê tu dê çit êk dêf êkî kevîtin. Kes nizanî çi heye. Wema hum bisukara ew ne serxweş in. Aqlê wa yê di serê wa. Welakinne ezaballahi şedîd. Belê ev e ew roja wa Xwedê Teala întîqamê ji zalima diketin û herêkê cezayê wî de tê bi gunehê wî di qiyametê de ji wêrê ditirsin ku Xwedê Teala dê hîsabê ketin. Lewa ateka diya Quranê dibîşt Feîza caetis-saxxe yewme yefirrul mer'u min exîh we ummihî we ebîh we sahîbetihî we benîh likulli imri'in yewmeîzin şe'nun yuxnîh. Wekî te gotî erê dê xwe lê kene Xudan dê harîkariyayê ku diken. Xwedê dibêjît wextê ew roj hat ez sax yanî qêjeyek ey kiş navê di qiyametê ye ku dê qêjeyekê te rahêlan. Yewme yefirul mer'u min exîhî wê rojê mirov dê ji birayê xwe re vît ku nêzîktirîn kes e mirov. Ja ne birayê jî. We ummihî we ebîh. Ji deyk û bavê. Deyk û bavê xwe dê revîtin. We sahîbetihî we benîh. Û dê jinka xwe jî revît û dê ji eyalê xwe jî revît. Û her yek dê bîştin ez ez. Ya Xwedê ez. Ez. Ne bes kes neşêt bo kesê çi biket. Heta pêxember neşên bo kesê çi biken. Hedîsekê de pêxember bêjî sallallahu aleyhi we sellem roja qiyametê wextê li saha mehşerê hemî pêk ve kom bin dê gelek bo wa bi zehmet bît ya nexweş bin. Dê ên û çinka kî dê bo wana tiştekî ketin ku da Xwedê Teala dest bi hîsabê biket. Bêjin bes hema Rebbil Alemîn hîsabê biket bila biçîne cehenemê ji ya ve cehenem ji vêrê xweştir e xwe cehenem heft desta xirabtir e. Bes hindî di roja qiyametê ya nexweş e li saha mehşerê dê lezê lê ken. Dê çine dev Ademê eleyhîsselam dê bêjte ya Adem tu babê beşeriyetê babê me yî dê here dev Xwedê Teala şifaetê bike. Bes ba kullun yequlu nefsî nefsî. Her yek dibîj nefsa min. Ez neşêm bi we çi bikem. Adem dibîjtin ma min ji ber gunahan bû hîn ji behiştê derketîn. Ez neşêm çi bikem. Her ne def Nuhî. Dê çine def Nuhî eve pêxemberê qedr in. Eve ulul ezm in. Dê çine def Nuhî eleyhîsselam tu bavê duê beşeriyetê yî. Û me şefaetê def Xwedê Teala bike. Nuh dibîjte neşêm çi bikem. Her ne def Îbrahîmî. Dê çine def Îbrahîmî eleyhîsselam ebul enbiya e, xelîlur rehman e, babê pêxembera ye ku zuriyeta wî gele pêxemberê teyno û dostê Rebbil alemîn e ezze we cel, xelîlur rehman e. Dê bêjin dê meşûl e tiştekî bike li def Xwedê Teala dê Îbrahîm bişte neşim çi bikem. Dê ew fireke de def Mûsayê û Mûsa fireke de def Îsayê şînî de nef Muhemmedî sallallahu aleyhî we sellem. Pêxemberê Xwedê dê bişte ena leha ez dê bi we şefaetê kem. Yani li def hemî pêxembera kesê bû. Kes neşit çi biket. Ebed. Bes pêxemberê me Bes pêxemberê me aleyhî selat we selam dê çî te wekî di hedîsê de hatî dê çi te bin erşê Xwedê Teala sucdekê bet. Vija ka Xwedê zanî çend wext dê vekêşîtin. Bele. Dê careka dî meleket bijnê serê xwe rakeve dê gazî ketin. Careka dê sucdeka dî bet heta sê cara sucdê dibe cara sê dibêjtê irfa ra'sek ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sel tu'ta weşfa tuşfa. Bêje daxwaz ke dê deme te Xwedê Teala dibêjtê. Şefaetê bike şefaeta te qebîl e. Şinî pêxember dibîjt ya Rabbî ummetî, ummetî, ya Rabbî ummeta min, ummeta min û şinîka Xwedê Teala dest bi hîsabê diket. Seyda yanî heke tu hizira xwe bikey çend dê mezin e pêxemberê Xwedê. Belê. Behsê xwe naket behsê ummeta xwe diket. Ummeta min harîkariya ummeta min bike. Manê hema her pêxemberekî hatî îlla li dinyayê bi xwe tiştekê ji Xwedê Teala xwastî ku bi te tê û dua wî bo ya qebîl bûyî. Pêxemberê me tê nebîtin bi xwe çi tişt nexwastiya roja qiyametê ku da vê şifaetê bo ummeta xwe biket. Bes ummeta min. Erê wallah. Vêca fedlê wî jî ser ummetê gelek e. Eleyhî selatu wesselam. Eleyhî selatu wesselam. Mamosta nikem psîwerek adiya heye. Belê. Ew rastiyana dirêj ew el soha mehşerê demê dibêjine el mewqif. Bo çî dibêjin hindek dê di ereqa xwe de xendiqin û hindek dê di bin sîbera Xwedê de bin. Ew ê jî du hedîsê pêxemberî dî bo te bêjim. Belê. Yekî ji wan ev e hedîsa pêxember bêjtin roja qiyametê dê ya germ bît û roj dê nizv bît ê te hinda bi serê mirov e heta mîqdarê mîlekî. Rawiyê hedîsê dibîşt ez nizanim meqseda pêxemberî ji mîlekî ew mîlê me yê mesafetê ku 1000 kîlometre. Ev nûke em dinyayê zanin. Belê an jî ew mîle ev ê zelam an jinik çavê xwe pê kil den yanî ha teqrîben yê hinde ye ne zêde te. Belê. Bîşt ez nizanim kî şiwa ye. Û pêxember sallam bîştin vêca dê însan kevnet ber nexweşî û germatiya saha mehşerê ve. Hindek ji wana dê kevnet xweha xwe ra heta gozeka û hindek heta çokî û hindek heta navkê û hindek heta vêrê û hindek heta bin çirmiskê diga û hindek jî di xweha xwe ra xereq in. Nuke seyda Ev bi heseb çi? Bi heseb emelê wa û gunehêt wan a. Ez da avê pisyarê kem da bijim heta ku xweha de heta kîrê ji ber çi ye? Heseb emelê te ye. Çend emelê te yê xêrê û başiyê pitir bît Qiyametê, ehwalê qiyametê li ser te û hîsabê mehşerê ser te siviktir in. Belê. Çend emelê te yê xirab bîtin û gunehkar bî pitirê dîrî Xwedê bî, qiyamet li ser te girantir e. Paşî te gotî sîbera erşê Xwedê Teala ye. Ew sîbera erşê Xwedê ye. Ew jî dîsanekî hedîseka Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ya heyî dibêjîtin, Seb'etun yuzillihumullahu fî zillihî yewme la zille illa zilluh. Heft tuxmêt mirovayê tên roja qiyametê diçine bin sîbera erşê Xwedê Teala ew roja çi sîber nebin ji xeyrî wê sîberê pêvetir. Teb'en erd yê rast e, saha mehşerê wekî pehniya destê mirovî. Belê. Axa wê ya spî ye. Xwe nihalek jî nîne, girek jî nîne û darek jî li wê rê nîne û tiştek nîne. Û heta va li hindav serê mirova. Bes sîbera erşê Xwedê ya heyî. Tu emelê xwe. Belê e. Vêca pêxember di vê hedî de behsê heft tuxmêt mirova dike bes ne mana wê ew heft tenê geleke dî dê çine dibin ve. Bes ev e hedîse delalet e ser ku mehşerê sîbera erşê Xwedê ya heyî. Û ji wan a ew pêxemberî gotîn El îmamun adil ew îmame ye an ew mezin e berpirse ye re serok û rêbe ye. Belê e ev ê edaletê diket. Berî xira jî pêxemberî behsê wî kir. Çimkî kak dî van wextê mezinê dewletê, serok û rêberê dewletê edaletê biketin. Şe'b dê gelek mirtah û baş jî e. Malê êtîma nayête xwarin. Heqê feqîra berze nabît. Heqê belengaza zilim nayête kirinê. Yanî wekî em kurdî dibêjin dê gur guh mîh pêk veçerin. Çimkî edaleta wî dê bîte sebebê wê rê yanî îstîqrar kefte heyatê. Alem dê tena bît ser dînê xwe, ser malê xwe, li ser namîsa xwe, li ser hemî tiştî. Ew berhindê pêxemberî ewil behsê wî kirî fedlê wan gelek e. Em dua ji Xwedê Teala ke Rebbil Alemîn edaletê bêxte di nav hukmê serok û rêberê di me jî de. Înşallah. Ya duwê pêxemberî gotî we şabun neşe'e fî îbadetîllah. Ew cihêle ye, ew şebabe ye, ev ê hema hej destpêka xwe di nav îbadetê Xwedê Teala de mezin bûy, di nav mizgeftê de. Înşallah em şiwa bînin. Înşallah Xwedê Teala me şiwa hisêb ketin. Em dua ji Xwedê Teala dikin Rebbil Alemîn me şiwa hisêb ket. Û ev e jî gelek gelek nîmetek mezin e. Kak Dîvan dê sehbetekê bo te bêjim, bîra min tê wextê îşte em cihêl em biçîk yanî destpêka qonaxa xwendinê li mutewesitê di wê fetrê de hindek me mecmuek em helê mizgeftê bûn yanî hema wî wextê em çûne nivêje bi cemaet û me Quran dixwend û def seydayê dixwe li mizgeftê û hinde hevalên me jî hebûn nedihatine mizgeftê bîra me têtin yanî li kolana tapanê dikir û hingê sosyal medya û telefon nebûn îtîmada me ser le'ba û ji derve û kolana bû yanî şîmatiya van tişta bûye. Subhanallah vê gavê ewê em hingê helê mizgeftê hemî vê gavê yanî ji bilî ku dînê wan ha dinya wan dinya wan a hemî vê gavê xwe dan şehade ne hemî di serkeftî ne hindekê dibûyne dixtorê dibûyne mihendis bûyne melim mamostayê tekî min hindekê dibûyne mela yanî berê xwedê min digote cimaetê ev e hemî bereketa mizgeftê ye. Û ew ê dî çi lê hatin? Ev ê dî jî bi xwedê amilê di met'eman e. Ev e ne kêmkirine bû e bes mesela nuke Seydayê got yanî ku tu dî rêka xwedê biçî Dergeh bo mirov. Ekîd ekîd. Ne ew jî her şola rizqê bi xwe dike. Bes berê Xwedê bereketa mizgeftê çende yanî heta dinya mirovî Xwedê Teala dete mirovî paşê qiyameta mirovî. Vêca daxwaziya min ji cihêla ev e ye. Xwe bi mizgeftê ve girê didin. Werine taet û îbadetê Xwedê Teala da. Ji biçîkatiya xwe dest pê bike. Herêna mezin herêna mezin biçîkatiyê da ye. Dê exlaqekê can nîşa te detin. Terbiyeteka can, nefseka paqiş, ser û sîmaya ku demekê yê ronahî jê diçîtin. Dê nefsiyan yê mirtah bî. Êşê nefsî û van tişta hema her dê pêkeyê kenî nayêne te. Dê ne eyn Xwedê Teala dê te êxte haletekî de yanî nefsiyeteka wisa mirtah tu nizanî çawa. Dê bela û misîbe ji te dîr bin. Hin dî ez bo te bêjim kak Dîvan bereketa mizgeftê gelek e û taet û îbadetê Xwedê Teala. Û bêje ev ê wisa mezin bît navê de ev ewî dinya jî dest xwe ve êxist û qiyametê jî dê ji te bin sîbera erşê Xwedê Teala wekî hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bêje her yê dî jî bêjim an wext têra te nake. Seyda bernameyê te ye. Bernameyê te ye ne yê me. Kerem ke. Me gotiye yekê El Îmamun Adil yê duwê şabun neşe'e fî îbadetillah yê sêyê Weraculani tehabbani fîllah ictema'a aleyh ve teferreqa aleyh Du mirovê teyn bo Xwedê heşê ku dibiken. Heşêkirin mabeyna her du ka de. Yanî dinyayê de du cîranêt êkin, du pismamêt êkin, du hevalêt êkin. Çi mesilhet pêk nînin. Ebeden. Çi mesilhet nîne. Be ma hejêkirineke ez hejê dikem bo Xwedê Teala, ez hejê dikem mirovekê baş e, camêr e. Nisax bît serab de, mişkîlek bît çi bît xwe lê bike me Xwedan. Berfirahî û bertengaviya de enî çavê wal ê ku du bîtin, berê xwe bidene berê nisîhetê li ê ku du bikin, berê ê ku du bidene rêka Xwedê Teala. Ev her du zalame jî ev e, her du cihêle an ev her du kes e bo Xwedê heşê ku du bikin. Ev e jî dîsanekê dê çine bin sîvera erşê Xwedê Teala. Yê dîtir, Ve raculun de'ethu imra'atu zati mansibin zatu mansibin ve cemal feqale inni axafullah. Zalamekê dî ku dê çite bin sîbera wî erşê Xwedê Teala roja qiyametê, ew roja çi sîber nebin ji xeyrî wê sîrî bibe betir. Jinkeka can û cihêl talaba xirabiyê fahîşê jê biketin, ew ê gavê Xwedê bête bîrê. Neket. Û bîşt înnî exafullah ez ji Xwedê ditirsim. Kak Dîvan dê tiştekî bo te bêjim. Belê. Di xweşiya û li dîwana û li berfirahiya em hemî xweş mirovîn. Rast e. Kes ji me nabêjtin ez ê xirab im. Rast e. Bes Me'denê însaniyê dirist kîrê derdikevît di xelewata de wextê bi tinê û wextê guneh hat. Heger wextê tu yê bi tinê kes te nebînît û kesê we ji te nîne û guneh bo te hat û wê gavê Xwedê hate bîra te, tu hezar cara hemd û şukra Xwedê bike te îmaneka saxlema hey. Çimkî li ber fireya tu diyar nabî. An li nav mirova de li dîwana kem hemî dibêjin em xweş mirovî. Vê gavê îhtîmale li vêrê tu dibêjî maşallah ve seyda hema bes tu çi zanî ka di xelewata de ez çi dikem. Esil vêrê wextê ez ê tenê çavkê te û kamîra te li ser min nebît ka ez çi dikem. Ne esil vêrê wextê berê kamîrê min û ezmanê min ez xweş daxwim. Îden wextê guneh hat û talaba gunehê ji min hate kirin û mecal hey ez çêm bikem û kes min nebînî cîha Ne ku ez ji berêkî nakem. Bes li wêrê Xwedê bête bîra min ez bêjim înnî axafullah wekî vî zelamê henê ku jinkekê teleba xirabî jê kirî roja qiyametê dişte bin sîbera erşê Xwedê Teala Ezze we Cel. Çend tiştekê can e yanî heke tu hindî bişê gunehê bikey guneh li ber te bî tu nekey. Bele. Tu bijî henoke. Û vêca tu çawa nekey ne ku te mecal nîne û ne ku alema te dibînît ne te mecalê heye û alem jî te nabînît bes çimkî Xwedê li hindav serê te. Xwedê li hindav serê te tu nakey. Xwedê hate hizira te. Wê delîvê Xwedê bête bîra te, roja tu ketiye tengaviyê jî. Tu jî dê li hizira Rebbil Alemîn bî. Rebbil Alemîn dê li tewara te yêt. Gelek geleka muhîm e ev e. Ev e em dua ji Xwedê Teala dikin Rebbil Alemîn vê îmanê bi rizqê me hemiya biket. İnşallah, û me ji wan inşallah. hisêb biket ew ê çîne bin sîbera erşê xwe. İnşallah, inşallah me û bînerêd me hemiya pêk be. Amîn. Weke Seyda me me axivina te zanî li wê rojê wasta nîne, çi nîne. Nexêr Kes nexêr. bo te Anê nabî min te gote te wasta. yewme yefirru l-mer'u min exihi we ummihi we ebîh. Heta pisyar ji te nate kirin tu kî nesebê te çi ye? Fela ensabe beynehum yewmeizin wela yetesaelûn. Evet. Weke Seyda tirstirîn dem et wê rojê de kîşk e. Demê sehîfa mirov yan deftera mirovî tête destê mirovî de yan demê mirov çîte ser pira sîratê. Tirstirîn dem wextê em hemî tirîs û pêxwas saha mehşerê kak dîvan. Bele. Û her bênekê gazî dikin filanê kurê filanî bila bête hîsaba Rebbil Alemîn dora wî ye. Bele. Û wextê dibêjin filan kurê filanî dora te hat navê te xwend û tu gazî dikin. Ew ji hemî tişta bitirstir e. Yanî. Yanî tu yê rîs û pêxasî di saha mehşerê de û bête gazîkirin li esmana filanê kurê filanî wereh dora te hat. Û dê çe beramberî Xwedê Teala Ezze we Cel rastî û tu dizanî di dinyayê de te ya çi kirî. Ku tu yê baş î, tu yê Û kes xirab digel î. te nîne, çi tercüman digel te nîne û çi wasta nînin û. Bes hema eke ino ke hemû bîner pêk ve hizira xwe vê tiştî de bikin. Ax bi wê roja yub'ethûn, ew roja la yenfe'u malun wela benûn. Ew roja mal û eyal tiştek faydê te neket. Hema no ke tu hizira xwe tê de bike ez dibêjim êdî tu emrê xwe xelet Û dê çe dev Xwedê Teala Ezze we Cel û Rebbil Alemîn dibêje te ha ebdê min, te ev veya kirî, te ev veya kirî, te ev veya kirî, te ev veya kirî. Başa Seydo no Çi ji vê rojê nexweştir û tirstir? Gelekê dibêjin yê bêîhtîram bît. Bêjit me we nekiriye. Ew ya hey. Ne ji bêîhtîramî dibe bêjît. Ji tirsê. Ji tirsê dibe bêjît belê. Dibêjit me we nekiriye. Belê ya. Çawa dibû Xwedê Teala dibêjît. فاليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Xwedê Teala dibêjit wê rojê em dê bica ezmanê wî girîn. Ezman direwê dikir dibêjit me we nekiriye. وتكلمنا أيديهم. Ne ku tu dê li ser min bîye şahid. Destê min dê li ser min bîde şahid. Ev deste dibêjit belê min ewe kirî. Yani xilas qîma îqame l-huce li ser min rabû. Yani keke xeletiyê biketin hendî xwe veşêrî. Ve teşhedû erculuhum pêt min dê bine şahid. Tu bi van pêyayê çûy. Yani dest dê dibêjî. Fayde nake. Evet melaiket dê bine şahid. Dewr û ber heta te gunehek li pişt berekî kiribît ew ber roja qiyametê dê axivît. Yani veşartin û bêjî înkarê bike naçê. Çi renga nayê te kirin. Belkî dinyaya çim berzekem, hîlekê bikem, te di ser de bibem, axiftinekê bo te bêjim, qenaetê bo te çêkem, ezmanê min ê xweş e, bes qiyametê. Dîwana Rebbil Îzzetî wel Celale nîne bo. Evet. İnşallah, inşallah emelê xwe. Her tiştekê vê gavê min û te gotî di vî vîdeoyê de derdikevît. Belê. Wane? Belê. Ve tê te tescîl kirin, rîkod kirin, sewt û sore. Belê. Piştîngî wextê ez çim berê xwe demê hindî ez bêjim min we negotiye tu dê bêje min ê were nêve tu yî te we gotî. Ev vîdeoya te. Rast e. Li wê rojê jî Deng û rengê te ne. Li wê rojê jî destê te Wê rojê jî wê rojê jî xir emelê te hemî sewt û suretê te ber çavê te sehîfê te emalê te dê ên kitaba te dê êt. Û heger tu înkar kî ji destê te dê axivît. Tukellimuna eydihim we teşhedû erculuhum. Pê te dê bine şahid ser te. İnşallah Xwedê me parêzî. Amîn Ya giring ew me me kesê baş hesab ketin. Mamosta nuke ew çi sehîfeyê yan deftere digehîte destê mirovî wê rojê. Em hez kein tu bi me ser hindê biaxivî. Roja qiyametê wextê hesabê. Belê wextê hesabê saha mehşer. Me got tirstirîn tişt te vê ye li qiyametê wextê navê mirovî tê te gazîkirin û mirov çite Dîwana Xwedê Teala hîsabê. Filanê kurê filanî bila bête hîsabê. Belê. Piştî hîsab tê te kirin ser emelê mirovî. Yanî ka te çi kiriye di dinyayê de hindî emrê te hey. Vêca pa însan sinil bilo xwe ve teklîfa li ser hey. Şû wextî wê vetirê hesaba li ser hey. Heta demê tu balix bî. Belê sinil bilo ca hevde hejde ka çend e û heta ka tu dê çend emrî bey dê Xwedê Teala hîsabê digel diket lehza lehza deqîqe deqîqe. Belê. Xwe ewa te xarî. Thumma letuselune yewmeizîn anîn neîm. Xwe heta ew nîmetê di Xwedê digel te kirîn helalî dê pisyara we jî ji te ket. Yani çawa ku vê ronke seyda ez vê tê negehiştim. Yani meselen ev gilasê avê ev e dinu kera min vexwe. Xwedê Teala dê pisyara wê ji min ket. Belê. Erê. Ka piştî te vexwarî te çi kir? Te hemda Xwedê pê kir. Û wisa. Thumma letuselunne yewmeizin anin naîm. Carekê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji mal derket û rojeka nîvro germ bû û derketina wî ji ber hindê bû çimkî çi nebû di mal ve bi xwe ji birsa da. Belê. Û mabeynekê çû Ebûbekir jî radiyallahu anhu ve erdah dît. Gote Ebûbekirî te xêr e? Gote wela ya Resûlullah birsa da ez jê derketîm. Belê. Wan salê bertengiyê nav misilmanan û xelayê û ev diyê. Piştî hingê İmamê Ömer jî wisa dît. Piştî hingê her sê çûne mala yekî Ensarî li Medînê. Ensar yanî xelkê Medînê bûn. Ewî jî qedrê pêxemberî û Ebûbekirî û Ömerî gelek girt û aveka taziya goskî dayê û hinde qesp danê. İmamê Ömer bîşt pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ew qesp rat kirine bo av vedxwar û rondik bi çava da tedine xwarê. Gotî, Thumma letus'elunne yewmeizin anin ne'îm. Roja qiyametê dê Xwedê pisyara van nî'meta jî ji me ket. Vêca pa tu vê gavê bi me çi dibêjî ev nî'metê Xwedê em tê de xeriqîn û em şukra Xwedê li ser nakeyn. Xwedê rast. Me tu selam vê xwarinê em dirijîn û vê avê em îsrafê tê de dikeyn û lewa dibêjim me te hîsab geleka Ama gelek cara nayê te bîra mirovî mirov hemdê bike. Belê lewa dibêjim me te hîsab geleka dijwar e. Gelek. Ev ev ayet bêjim ne guneh in ha ev ema nîmetê Xwedê ne hîsaba ser wan heye. Fekeyfe vêca guneha. Piştî xilas bît. Feemma men utiye kitabehu biyemînihi feyekulu haumu iqra'u kitabiye. Innî zanentu ennî mulaqin hisabiye. Fehuve fî îşetin radiye fî cennetin aliye qutufuha daniye kulu weşrebu henî'en bima esleftum fîl eyyamil xaliye. Xwedê Teala Sûretê Haqe te dibêjît, Feemma men ûtiye kitabehu biyemînîhî. Vêca ew ê kitaba xwe bi destê rastê wergirt. Mena wê tu hîsaba xwe de nacih bûyî. Dê kete xar û dê zivrî te saha mehşerê ha û muqre'û kitabiye. Berê xwe bidene kitaba min. Hindî dê keyfa wî êt. Hindî dê keyfa wî êt. Ji keyfa da hindî kete girî. Wekî bîla teşbîh. Ka çawa meselen biçîkek medresê wextê dixînîtin û dey babî bişt hê tu saqit bî dê çavê te hîn me derê û roja karta çite medresê tirsît. Ka nacih bûye saqit bûye. Wextê karta xwe wergirtiye nacih bûye dê kete xar ê te mal. Da bes nîşa babê xwe Dê nîşa babê xwe de tu deyka xwe de tu hê ez ê nacih bûyim. Çend mewqifekê xweş e. Biçîkatî îbtîdayî em hemî di vê merhelê rabûnîne vê medrese xwendî. Ew jî Xwedê Teala got dibîşt, Ha umuqra'u kitabiye. Înnî zanentu ennî mulaqîn hisabiye. Min hisaba xwe dikir, min zanî, dinyayê de min zanî ku rojekê dê hisab digel me yête kirin. Min karê xwe kir bo wê rojê. Fehuwe fî îşetîn razîye Xwedê Teala dibêje, bêje ew dê meîşetekî de bît yê bê razî, xweşk û biheşta Xwedê Teala. Fî cennetîn alîye biheşta bilind e. Qutufuha danîye fêqiyê wî jî hema tu hema wisa ye, rêniştî tu çê bikey. Yanî ne île tu rabiye ve û xwe bigihînî yan biçe ser darê hep nîmetê di biheştê dixweş in. Bes da bike. Kulu weşrebu henî'en bîma esleftum fîl eyamîl xalîye. Vija Xwedê Teala biştê bixwin û vexwin bi wê zehmetê wê te'ba hewe li dinyayê de birî rojê dinyayê hev rike cizayê we bo ev e. Ev ew çû. Bele. Wa emma men utiye kitabehu bişimalihî feyekulu ya leytenî lem ute kitabiye. Ve lem edrî ma hîsabîye ya leyteha kanetil qadîye ma agna annî malîye heleke annî sultanîye xuzûhu fegullû thummel cehîme sallû thumme fî silsiletin zar'uha seb'ûne zira'en feslukû innehu kane la yu'minu billahil azîm ve la yahuddu ala ta'amil miskîn feleyse lehul yewme hahuna hamîn ve la ta'amun illa min ghislîn. Her suretê Haqe de Xwedê Teala dibîşt ve emma men utiye kitabehu bişimalî Vê cayê kitêba xwe bi destê çepê wergirt. Ja destê wî diqirînin ji pişt ve û dikene destî da û stoyê wî diqirînin. Feyeqûlu ya leytenî lem ûte kitabiye. Dibîşt ya xwezî, xwezî me ev kitêbe newergirtbaye. Ez mirbam bes ev kitêba xwe min wisa nedîtba emelê xwe. Vanê xilas, yewme tubla seray, dê hemî tişt keşf bin. Ew gunehê te kirîn û di xelwata de û kesê haş te ne û te berze kirîn, ew hîlê te li xelkî kirîn û ew xedra te kirî û ev rûke xir keşf bûn xilas. Feyeqûlu ya leytenî lem ûte kitabiye we lem edrî ma hisabiye ya leyteha kanetil qadiye. Xwezî hîsab gel min nehatiba kirin, xwezî hema ew mirina ez pê dinyayê de mirîm hema ez xilas bibame. Bes min ev Ez careka dî ne sax bime ve. Ez niha bime mehşerê ve. Bele. Ma agna ennî maliye. Paşîn ke dibî heleke ennî sultaniye. Malê min dê çi faydê min ket? Ew ê dinyayê de gelek hef hefa dinyayê û malê dinyayê û û ji rêka Xwedê Teala gafil bûy ev rêke mesîrî bû ev e. Ewil dibîşt ma agna ennî maliye. Malê min û dinya min û qesr û qisîrêt min û zêrêt min û mensibê min û parê min çi fayde min kir? Heleke ennî sultaniye. Xwedê Teala dê biştê. Xudûhu feghullûh. Bigirin û girê den. Wekî di rîwatekê de hatî Îmamê Tabarî tefsîra wê de dibêjtin. Wextê Xwedê Teala vî emrî diket xudûhu feghullûh 70,000 meleyket dê xwe lê den ka kî dê emrê Xwedê bi cih înda wî bigirît. Thumel cehîme sallûh û piştîngê ben pa cehnemê ve pilawîsin. Thumma fî silsiletin zeru'uha seb'ûne zira'en feslukûh. Dîn zincîrekî wî girê den 70 xeleke tosa seb'ûne zira. Yanî mana zincîr xeleke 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 û xeleke. Dê wisa li şidîn ev xeleke dê nav leşê wî da çine xarê. Bo innehu kana la yu'minu billahil azîm. Ev ew bû îmam Xwedê nebû. Vêcayê heye ma îmam Xwedê nîne kafir ey heyî jî îmana pê hey bes heqê Xwedê eda naket. Bisermanek e bes ne nivêja diket, ne roja digirî, ne Quranê dixînîtin, ereqê vedixwit, rîbayê diket. Çî tiştê Xwedê Teala gotiyê neke ew diket. Çî tiştê Xwedê gotiyê bike ew naket. Baş e Seydo li vêrê pisyarek bo min çêbû. Noke ew kesê ne milhid bîtin bes meqsed nizanîtin ku dînê îslamê hey. Noke gelek welatê hey. Belê. Nezan dînê îslamê hey, nezanî Xwedê Teala bi meziniya xwe ve hey. Masîrê wî dê çi bîtin? Ev e manê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ew jî bi me di hedîsekî de diyar kirî dê bo te muxtasar bêjim. Belê. Roja qiyametê dê erdek bo vayê te çêkirin kak dîvan. Belê. Wekî dinyayê. Meselen dinyayê de Xwedê Teala pêxember firê kir bo xelkî. Belê. Û pêxemberî gotê ev rêka Xwedê Teala ye û du mayîka wê biheşt e, ev rêka kufrê û xirabî ye û du mayîka wê cehenem e. Belê. Û entuma ma textarun. Ka tu dê kî bi xwe kîşkê jê girî? Înna hedeynahu sebîle îmma şakîren ve îmma kefûra. Femen şae felyu'min ve men şae felyekfur. Belê. Ev rêka rast ev ax te kî ji vê bi xwe jê bigire. Yani dünyayê de hosa bi me hat mane. Belê. Anu ke hosa bi me hatî. Belê. Pêxemberê bi me hatî wiya gotiye me Rêka û ez tu bi keyfa xwe yîne. Ev rêka rast ev ya xirab e. Belê. Nefsî vê sehbetê ev meselen miletekê hey dünyayê de ihtîmal hendekî teyîn vê gavê di xabatê Amazon ra. Dest xweş ay Mane hema her hema her yê li esrê hecerî dijîn cara gotî. Nizanin ku ev tiştê tenê. Nizanin hema çi ji dünyayê munezil in. İhtîmal tu bi çewêrê te difikirin nizanin ka tu çi tiştî. Min dîkomentariyek dît bû heta nû ke hendek ji xwe goştê mirova dixwin. Bizabit e yanî ev tisa de hewsa ka çawa li dünyayê pêxemberek bi me hatiye û hatîne îmtîhane kirin rêka rast ka dê jê girin yan ya xerab. Saha mehşerê li qiyametê jî Xwedê Teala dê erdeke wisa bi we çêket. Yanî ku tu bêje em Rebbil Alemîn bete cehenemê ne haşa. Belê. Xwedê Teala ma dibêjtin ya îbadî innî haramtu zulme ala nefsî ve cealtuhu beynekum muharramen fela tezalemû. Xwedê Teala zulma li ser heram kirî haşa Rebbil Alemîn ezze ve cel ku zulmê biket. Ev dê erdek bi vayê te çêkirin qiyametê. Belê. Yê îman îna wekî me dê te biheşt. Yê îman neyna dê ji te agirê cehenemê de. Bi vabet nefsî me li dinyayê ixtiyara me. Bes keyfiyet çawa em namzanin. Allahu Bes nuke yanî Seydo eger nuke li wêrê bo hate direstkirin ku îman îna biçite biheştê bes ew xeletî li dinyayê hemî bo nayêne hesabkirin. Nefsî erdê îmtîhaneke Xwedê Teala dê pê ketin. Belê vêca ka dê çawa bît em nizanin. Ma li dinyayê de ne. Dunya ku tu bêjî hesaba dinyayê dike pê te kin gel nayê te kirin. Çunkî negehiştiye. Belê. Ne li nefret heke qewmekê wisa hebîtin li negehiştiye. Dinya ser nayê te hesabkirin. Heke dinya ser hat bo hesabkirin hema Xwedê Teala ew erd bo çê nedikir. Rast e. Hema dimînt ew îmtîhan û ew îxtîbar erd e. Hema baş jê girt dişte biheştê, xirabî jê girt dişte cehenemê. Ez nika hêzira xwe dikim bêjim heke mirov şiwa bît ez xwe mirov şiwa bîtin. El wêrê hema tu îmanê bînî dê çiye Ma neşerte ka di îmanê. Neîma Xwedê da bî dê. Ma neşerte ka li wêrê di îmanê înî yan ne. Yani li wêrê jî ew yê muxeyere. Li wêrê jî muxeyere xiyara destê tû de. Ne Xwedê dê mulzem ket îmanê bîne. Hîn ka çawa nû ki ez tu me ixtiyareka tam ya hey. Bele. Ma ne? Bele. Yani me serbaşê xirabî. Vê gavê tu şê çi gunehê bikey kes maneyê te nîne. Tu şê xêrî kes nabî te maneyê te. Ma ne ye? Bele. Ew jî wisa li wêrê. Tu bi keyfa xwe. Ew jî li wêrê bi keyfa xwe ne. Elmihim dê Rabbil Alemin erdeka wisa bo çêketin. Vêca kanê dê çawa bo çêket Allahu alem. Ew keyfiyet em nizanîn bes Xwedê dizanît. Nûke mamosta em hemî zanîn biheştê de xwarin, vexwarin, qesir hemî tiştê heye. Bes ew çi tişt e ku biheştê dikete biheşt? Eyn tiştê ji hindê mezin bîtin ku biheştê dikete biheşt, ew çi ye? Tiştê ji xira meztir biheştê dikete biheşt. Belê. Dîtina Xwedê Teala Eze we Cel. Ev e mezintirîn nîmet e Xwedê Teala digel ehlê biheştê diket. Hedîsekê de wekî hatî Îmamê Beyheqî di Sunena xwe de dibêjîtin. Ya ya mewqûf e Allahu alem. Nexêl ya merfû e. Ji pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rîwayet kirin. Roja qiyametê ehlê biheştê. Piştî çûne nav nîmetê di Xwedê Teala û biheştê de dê feyûnadî munadî dê te gazîkirin biheştê. Ya ehlel cennetê inne rabbekum teala yestezîrekum feheyye'ul ala zîyaretî. Ya xe'gî biştî gelî xelkê biheştê hilûn xwe hazir kin Xwedê Teala dê te seredana hewe. Rebbil Alemîn Ezze we Cel dê te seredana hewe. Ew jî rabine ve û di hindek mîmberêt wekî mîmberêt ewsa çiye ser cihekê bilind. Ew mîmber jî pêxemberî gotî hemî lu'lu û mercan û zêr û zîvin dixemlandîne û birîsqin ronahî jê diçê. Dê çine ser wan mîmbera. Bele. Û li mabeynekê dê berê xwe denê ronahiyeka mezin hat. Ew ê ronahiyê bi heşt xir vegirt. Ron bû. Erê, ronahiya Xwedê Teala Ezze we Cel, Allahu nûru semawati wel ard. Bele. Û taban hêşta nabînin bes ronahiya têtin. Û dê Xwedê Teala silav ketê. Ya ehlel cenneti esselamu aleykum. Dê Xwedê Teala bêjtê gelê xelkê bi heştê silav li selam li ser hewe bin. Tenahî û êmnahî yanî. Ew jî dê cewaba Xwedê Teala den Allahümme ya Rabbena entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel îkram. Dibêjin ya Rabbî yekî ji navê te selam e. Selamî û tenahî û êmnahî her ya ji devte hatî bo me. Wisa dê medhê Xwedê Teala kin Ezze we Cel. Paşê Xwedê Teala dibêjtê Selûnî hâzâ yewmul mezîd. Bi xwe daxwazekê ji min bikin ev ke ew roja ew ez hewe zêde dikim. Ew dê hemî pêk ve li ser kelîmekê mutefeq bin dibêjinê En qed radîna ferza anna. Bêjtê ya Rabbî em ê te razî ne ewe te da me nûke em vê biheştê de em gelekê te razî ne. Bes tu ji me razî be. Bes tu ji me razî be. Xwedê Teala dê bêjtê heke ez ji hewe razî nebam min hîn netîne ne biheştê de. Paşînkê dê bêjtê veh selûnî hâzâ yewmul mezîd. Bi xwe daxwazekê ji min kin ev rû ke ew roja ez hewe zêde dikim. Bele. Dê hemî pêk ve li ser vê kelîmê kom bin, Rabbena erîna wecheke nenzur îleyh. Ya Rabbî hîcabê rake me divêt em te bibînîn. Me divêt em zatê te bibînîn. Û li wêrê Xwedê Teala dê perdê raketin. Û bi çavêt xwe dê Rabbil Alemîn bînin Ezze we Cel. Rewata Quran bîşt wucuhun yewmeîzîn nazîre îla rabbîha nazîre. Wê rojê hindek serûçav dê spî bin û dê keyfxweş bin bi dîtina Xwedê Teala Ezze we Cel. Wata Quranê jî lehum ma yeşaûne fîha her tiştekê we divê tî heytê de we ledeyna mezîd we ledeyna mezîd tefsîrzan dibêjin eve ye wextê Rebbil Alemîn zatê xwe wecihê xwe nîşa ebdê xwe de bi heştê te liqa wan e. Û Xwedê Teala wisa mubaşir dê Xwedê bîn ew jî Rebbil Alemîn dê digel wan axivît jî. Xwedê biştê bîra te te ebdê min te filan tiştê dinyayê kirî filanê kirî ew wisa dê sihbeta dinyayê bo ku dikin. Û ev e mezintirîn nîmet e di biheştê de. Wellahî çi xweşî di biheştê de jî neheke mirov Xwedê Teala nebînît. Û em dua ji Xwedê Teala dikin Rebbil Alemîn vê nîmetê digel me hemiya biket. Va ma va va eva te gotî. Ev e mezintirîn nîmeta biheştê. Mirov dinyayê xirê dê şerî biket bes da biçite biheştê. Belê belê. Dê dê şerî biket yani ya ku biheştê bikete biheşt hemû dîtina Xwedê bes. Belê. Bedelî hemî tişta. Seyda eva te bi me heta noke gotî. Yê yê piçekê hez biketin ku jiyaneka gelek xweş be dê şerî li dinyayê xirê ket bes bû biheştê. Ku biçite biheştê. Bes noke me hindek kesê diyê heyîn. Ku genc in. Dibêjin babo me her guneh gelekê dikirîn. Her cihê me cehnem e. Ey ma ma cihê cihê her gencekî yan her kesekî dumayîka wî cehnem e. Ku dibêjin bara pitir her gunehkarekî ema xilas dumayîka wî her cehnem e. Nexêr wisa nîne. Hindî dinyayê de taban. Ka gidî van însan çend guneha ket. Û guneha wî çenda mezin bît keleca ez vê axivînê dibêjim. Bila xelk bi xwe vê bizanît. Keleca pisyara ji me dikin seyda min filan guneha kirî ka ez çi bikem. Min filan guneha kirî ka ez çi bikem tobe bo min heye an ne. Yanî wisa mezin dikin. Guneha te çenda mezin bît. Te şirk kirbît, te qetil kirbît, te zîna kirbît, te rîba xwarbît, te ereq vexwarbît. Tu sihr, ev ji kebaîran e, mubîqat in, te sihr kirbît, te bêemriya dayî bavê xwe kirbît, te çi kirbît dinyayê de, ji wê rê mestir nîne wextê tu xwe ji rehma Xwedê bihêvî dikey. Yanî ev gunehêt min gotîn te hemî kirbin, manê ev gunehêt mezin in mane, şirke û qetle û zînaye û ereqe û rîbaye û qumare û bêemriya dayî baba û sihre û ev ji kebaîran e, ji tenê bo seb'el mubîqat el muhlîkat gelek ji wan ev ne. Ev hemî li tayekî û wextê tu dibêjî hema xilas ez ê bi hîvî me diçime cehnemî li tayekê dî. Het ew cerîmeka mezin e. Na çi bî bi çi renga? Çi renga naçebît tu xwe ji rehma Xwedê bihêvî key. Ebeden. Ebeden naçebît. Bele. Xwedê Teala di Quranê de dibêjît bi serahet û wadih. Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah innallahe yagfiruzzunûbe cemî'a. Qul ya ebdêt min gote Pêxember Îslam tu bêje ya ew ebdêt min ew ê te hewe gelek guneh kirîn û îsraf tê de kirî zêde zêde çûyîne. Yanî gunehek nema nekirî. Ser hindê re jî la teqnetu min rahmetîllah. Xwe ji rehma Xwedê bihîvî neken. Innallahe yagfiru zunûbe cemî'a. Xwedê Teala guneha xira dixefirînît. Bes tu mihtacî çi? Tobekê bi tenê. Ne biçî bo min dinyayê xira. Ne wekî Benî Îsraîliya heta toba we qebîl got ê ku dikujin. Yanî zemanê wan de wisa bû Xwedê Teala vekire uqube bo wan wextê bêemriya Xwedê pêxemberê xwe kirî Mûsa aleyhisselam gotê feqtulu barîekum gotê ê ku dikujin. Heta lê borî. Heta lê borît. Ev e ne. Ev e hema mucerred tu destê xwe bilind key bêjî ya Rab, ya Rabbî min tobe ye. Ya Rabbî ez ê peşêman im ser gunaha xwe. Ya Rabbî û ca tu bi tenê qulaçikê çevê tarî de û rondika çavê xwe bîniye xar û li beramberî Rebbil Alemîn û xwe pavêjî secdê bo Xwedê Teala û ji dilekê safî tobe bikey Xwedê Teala gunehê te xira dê xefirînît. Hemî dê xefir. Îden bo çi ew cihêle dê bêjin em her cehenemî ne? Ew gun ew axifina ew dibêjîtin gelek şwê mestre hindî guneheka wî Hest pê diket mamosta nû ke hest pê diket xwe min gunehê dikirîn û gunehê min Axir ev heste hesteka şeytanî ye, hizreka şeytanî ye bo çê diket xwe bihêvî dike ji rehma Xwedê Teala. Naçe bît kes bihêvî bîtin. Ê ka de dev pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulallah eraeyte în eznebtu zenben bah ker min gunehek kir. Xwedê Teala dê nivêsî pêxemberî gotê yo kitab dê nivêsît. Gotê ya Resulallah eraeyte în tubtu bah heke min tobe kir. Pêxemberî gotê yo miha dê Xwedê jê bet. Gotê ya Resulallah eraeyte în udtu bah heke careka diya zivrî me wê gunehê ve yanî piştî tobe kirî careka dî zivrî gunehê ve toba xwe şikand. Xwedê pêxemberê Xwedê gotê yo kitab dê nivêsît. Gotê ya Resulallah eraeyte în tubtu bah heke min careka dî tobe kire ve Pêxemberê Xwedê gotê Yomha. Gotê Ya Resûlullah eraeyte în udtu. Pa heke cara duwê jî piştî min tobe kirî ez careka dî zivrî me gunehê ve. Pêxemberê Xwedê gotê dê nivêsîn. Gotê Ya Resûlullah eraeyte în tubtu. Pa heke min tobe kir. Pêxemberê Xwedê gotê dê jê bed. Heta 5-6 careka bîra min ayet îhtîmala heft car cî bin hedîsê de nefsî pisyarê dubare kire ve pêxemberî. Bele. Û pêxemberî jî nefsî cavê dayê. Ne digotê dê here ma ve te çend car toba xwe şikand hema here du çe cehennemê. Pêxemberî we negotê. Hema her gotê dê jê bet û dê xwedê jê bet û dê qebîl ket. Dumayî ew westiya gotê ya îla mete ya Resulullah. Ma heta kengî em dê gunaha keyn, dê tobe keyn, dê xwedê bi me jê bet, dê gunaha keyn nebe cakayî dê xwedê jê bet ev e. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem got inna Allah la yemellu min el mağfirati hatta temellu min el istiğfari. Xwedê Teala bi te ve nawastî toba te qebîl ket û gunehê te bixefirînîtin. Her dê te xefir. Tu çend cara tobe bikey îla dê Xwedê xefirînîtin. Ne manaya heke te tobe jî kir kak dîvan manaya tu ba mirovekî masûm êdî vê tu gunaha nekey. Nîne keş me gunaha neket. Pêxemberê Xwedê bi tenê masûm in. Ez vê malatiya xwe ve gele cara em gunaha dikeyn. Ma gele cara em xeybetê nakeyn. Ma xeybet ne guneh e. Nij kebaîra e jî. Tehdîda lê kirî di Quranê de. Eyuhibbu ehedekum en yekule lehme exîhî meyten. Vêca helo me cara gele guneh wisa ji me çêdibin. Bes ne mana wê ew e mirovî tobe kir xilas mirov di guneha nake. Dê tobe key, dê keviye di gunehê de ve, dê tobe ke ev ve. Dê keviye de ve, dê tobe ke ev ve. Vê tin sîraeke di mabeyna te û nefsê û şeytanî de vê tu tenezilê bo nekey. Heta axir lehza jî li heyatê de vê tu ji rehma Xwedê Tealayê bihêvî nebî. Ebeden. Mistemir dê e rêka rast û ya baş heta Xwedê Teala tewfîqa te didetin. Yanî kesê de ji hemiyê giringtir ew e çend tu xeletiyê bikey Tu yê tobe dor. Belê, bica pêxemberî gotê gotê heta temellu minel îstîxfarî. Gotê heta tu bihîvît bî, tu bêjî wela ez tobe nakem, hema xilas dê çime cenemê şinîka Xwedê Teala te efî naketin. Lewa dibêjime te got niha bihîvî bona ji rehma Xwedê geleka mezin e. Nesîheta min bi wan ev ka pisyara yekî bo te gotiye ji kî ve hatiye, her gencek, her cihêlek, her mirovek, her birayek, xwîşkeka misilman, kefte di guneyê, di xeletiyê de çenda mezin bîtin, Wextê tê pisyara min diket ez bijmê xwe gunaha xwe jî nebêje min. Te guneheka kirî Xwedê tu yê sitare kirî. Xwedê tu sitare kirî. Xilas xwe sitare ke. Neyê bêje min çi guneh. Nebêje min seyda min ho kiriye henê. We nebêje min. Hema bêje seyda min guneheka mezin a kirî. Ka tobe bo min heya ne dê me te bira rab xwe tobe bike. Dergehê tobeyê vekiriye. Wekî pêxemberî gotî hindî roj şeş roj avayî nehatî ku yek ji elametê mezinê qiyametê ye. An hindî tu neketiye sekeratê ruhê gehiştê gela lêçika hefka te. Hindî berî hingê tu bi xwe tobe bikey, Xwedê Teala dê toba te qebîl ket. Li vêrê bêhêvî nebin. Nexêr bêhêvî bûm çi renga çênabît. Çi cara bêhêvî ne. Ebed çênabît ebed ebed. Vêt ew di qamûsa mirovê bisilman de nebît. Mamosta destê te xweş. Gelekî Te xelekek pêşkêşî me kir bo emrê me têra me heye ku em Xwedê bi xwe hesab guhdariyayî bikin. Xwedê bi xwe hesab. Her kesek ji we re yek boçûnek hebîtin şend komênta de bêjîtin. We gelek daxwaza hing dê dikir ku hîn pisyara bikin. Em dê em dê ser wê çendê şûl keyin heke xelekekê em şiyan ku berhev keyin hîn pisyara bikin. Mamosta bersiv wiha bide te ve dê bîte cihê dilxweşiya we ez zanim. Dê dê ser hindê kar keyin. Heta xelekek wadî daxwaza welatekê gelek xweş bû ez dixwazim wekî her car xwe dira. Vê geştekê bikey bo mola xwe dê beramber duayekê li îrofûn ev tişte me yê bo te dabîn kirî. Çawa? Her komênteka tu ser vê vîdeoyê binvêsî, navê te dê çi te di pişik kêşanê de û dê çi te di vêrê de. Li dûmahîka Remezanê înşallah nav hemî dê hêne jêgirtin. Û eger te seredana me kir îrofûn, ev wereqe û qeleme dê li vêrê bin, tu dê navê xwe bi destê xwe nivêsî, dê keye di vêrê de. Da ku proses bi sanahî bikevît, komêntê xwe binvêsin, me ji ber hindê ya gotiye ew komênta binvêsin, da bi şê navê te we jê bigirîn. Êkem navê ez dikeme di vêrê de dê navê min bîtin. Eger bo min derket dê diyarî de me we. Bilo. Bes hîn jî seredano îro fom bikin, navê xwe wekî min bi destê xwe binvêse û biket vêrê de. Înşallah, înşallah. Eger rizqê te bît bo te bi derkevîtin di mayîka Remezanê navê te dê hêne jêgirtin. Seredana me bikin yan bi rêka komênta dê navê te çine di vêrê de. Îro fon dikevîte kî ve? Şore'ê Zerîlan, di mayîka Zerîlan, li destê rastê dî îro fon bînî. Rizqê yek ji we bîtin, bo we bi derkevîtin.